Belê temaşevanên hêja ev mijar ku mijarek gelek giring ku Wezareta Gencîneya Amerîka du grûbên çekdar ên ku taybet li Efrînê ne xiste lîsta sizayan de her wiha sê serkirdeyên wan rêxistinan jî vê mijarê em dê li gel rojnamevan Mihemed El Şêx ji Beyrûdê bigirin dest. Silav bo te kekê Mihemed. Kek Mihemed Ev biryara Wezareta Gencîneya Amerîka ya sizadana çekdaran, grûbên çekdar û serkirdeyên wan tu çawa dinirxîne? Belê spas ji we re di rastiyê de bi rastî ev biryara ku Wezareta Gencîneya Amerîka derxist doh bi rastî ez dikarim bêjim Tiştekî kêm bû bi rastî derheqî van her du grûpan yan van her sî serkirdeyan bi rastî ji ber ku van grûpan van grûpan gelek tawan li Bakurê Rojavayê Sûriyê taybet li Efrînê kiriye pêwîst bû ku Wezareta Gencîneya Amerîka ku bi rastî sizayên tundtir jî bi ser wan sepandibane ji ber ku ev her du Her du serkirde ne tenê Kurd, Ereb, Kiristiyan û hemû pêkhateyên Sûriyê ev her du grûp gelek binpêkirin derheqî van pêkhateyan kirine û divê jî bêne tundtirîn şêwe werin sizadan. Ev ev her du grûp niha li taybet li li Şiyê li Efrînê gelek binpêkirin encam dane bi rastî. Min min çend cara gotiye evana divê ev her du grûpana jî têkevin lîsta terorê ya navdewletî de ji ber ku binpêkirinên gelekî mezin li Bakurê Sûriyê bi taybet li Efrînê li Efrînê kirine. Wek win dibînin ku gelek Grûpên din jî hene van binpêkirina binpêkirinan dikin. Ez dibînim ku ev biryara bi rastî biryareke gelekî kêm e derheqî van grûpan van her sî serkêdeyên ku niha we di raporta xwe de amoje pê kir. Ez karim tiştekî din jî bêjim dozekê ku beriya niha hatiye kirin di oktobera 2022 de van Grûp endamên grûpa Hemzat ku Ebûbekir Polat serkirdayetiya wê dike çalakvanek çalakvanek kuştiye her wiha di heman heman demê de jî jina wî hevjîna wî ku ku ducanî bû ew jî kuştiye bi rastî ev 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 grûp ev grûp girêdana wê bi Desteya Tehrîr El Şam li Idlibê jî heye bi rastî. Ji ber ku li gelek gelek şerê Desteya Tehrîr El Şam ev grûpana tê de beşdar bûn. Ez dikarim bêjim ne tenê li Efrînê li gelek cihên din yên Bakurê Rojavayê Sûriyê gelek binpêkirin van grûpan hin grûpên din jî li wan deverên ku di bin destê wan de ye li Bakurê Sûriyê kirine. Belê. Ez dikarim xaleke din jî bêjim ku gelekî giring e. Ew daxuyaniya ku wezareta wezareta wezaret wezareta ew hikûmeta demkî ya Sûriyê ew daxuyanî derket bi rastî gelekî rastî karvedanên mezin hatin ji ber ku xelk xelkê wê wê deverê kêfxweş bûn bi van sizayên Amerîka li ser van li ser van grûpan Belê. wan serkirdeyên ku niha li Efrînê û li Bakurê Sûriyê bi tevahî tevahî li wê de binpêkirinan encam dibine. Wezareta Bergiriya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê jî wê jî daxuyaniyek derxist li ser vê yekê ku bi rastî ev yek ji ber ku ev her du grûp girêdayî wan Wezareta Bergiriya Hikûmeta Demkî ya Opozisyona Sûriyê ne hemû jî dizanin û em jî dizanin ku û xelkê nişteciyên nişteciyên wan deverên li Bakurê Sûriyê dizanin pê Emşat û Hemzat bê çi bi serê xelkê ve anîn li wan deveran û ew hêjayî wan sizayan e. Ji bilî vê yekê jî gelek dolar û pere derxistine ji dervî welat. Kekê Mihemed, Wezareta Berevanî ya Opozisyonê dibêje ev biryar biryarekî nedadperwerane ye. Yanî li aliyekî jî dixwaze peywendiya xwe bi Amerîka re hebe. Yanî tu çawa dibîne? حقيقة لم أفهم إذا كان قصدك على بيان وزارة Eger mebesta te li ser daxuyaniya Wezareta Bergirî ya hikûmeta demkî be, bi rastî li ser li ser erdê hemû grûpên grûpên li wê de binpêkirinan bi rastî daxuyaniya daxuyaniya Wezareta Bergiriyê ya hikûmeta demkî bi rastî cihê şermezariyê ye ji ber ku ew bi xwe jî zanin ku ev grûpana çi binpêkirinan li ser erdê bê ji ber ku Wezareta Wezareta Gencîneya Amerîka tiştekî biçûk li ser binpêkirinê van van her du grûpan van sê serkirdeyan belav kiriye. Çalakvan çalakvan û û xelkên sivîl yên van devera van deveran li wê de behs dikin behs dikin ku çawa ev binpêkirin têne encamdan. Wezareta Bergiriya Hikûmeta Demkî bi rastî ev e ya wê karvedanên nebaş li pey xwe vebîne divê Îtîlafa Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê li xwe vegere di vê derbarê de ji ber ku ev yek dê bandoreke nerênî li ser kar û karê wê bike bi rastî divê ev her du kesayetî Ebû Emşa be yan jî yan jî ew ê yan jî bi rastî heger heger îtîlaf bi awayekî bi awayekî baş serderiyê li gel vê pirsê neke dê bi rastî rastî gelek astengiyan bike. Belê. Ev siza ev siza wê çi bi min ev siza ev siza sizayên Amerîka tê wateya ku ew ê ku serderiyê li gel van her du grûpan sê serkirdeyên opozîsyona çekdar bike Ew ê jî dê bê sizdan di paşerojê. Dikarim ez xalekê jî nîşan bidim bi rastî ev her du grûp ev her du grûp bi rastî wê tu bandoreke tu bandoreke mezin wê li ser wan nebe li aliyê madî ve lê lê ji ber ku ji ber ku hemû ew ew dahatên hew dahatên Ew dahatên darayî ku ji war tê çişkû de tên bi rastî ew e ku bi rastî bacan ji xelkê werdigire, bacan ji xelkê werdigire, xaniyên xelkê ji wan distîne, perê wan hemû ji vê yekê ji war re tên. Perê wan ji ji bilî vê yekê jî hin dergehên dergehên qaçaxçîtiya bi mirovan heye ku evana ev her du grûp serpiriştiya wê dikin. Çi li Efrînê be yan ji gundewarê Idlibê ji bilî wê yekê jî dergehên rewa hene ew ê ku opozisyona Sûriyê rêveberiya wê dike. Beşek ji wan dahatan jî di destê van grûpên çekdar de ye ev ê ku berî niha me behsa we kir. Jêderên van her du grûpan wek min behs kir jêderê wan ev e. Belê. Lê îtîlaf divê bi rastî îtîlaf li xwe vegere û çawa serderiyê li gel van grûpa bike. Spasiya te dikim Mihemed El Şêx rojnamevan ji Bêrûdê li gel me bû.